Ji bo ragihandin û raya giştî, em Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ di serî de di şexsê Rêheval Denîz, Ziyad, Fereşîn, Gerîla, Leyla, Dilbirîn, Rojbîn, Hawar, Birûsk û Malik de ku bi lehengî şer kirin û bi berxwedana xwe bûne destan, em tevahî şehîdên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û tevahî qurbaniyên komkujiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi bîr tînin û bi hurmet bejna xwe li ber bîranînên wan ditewînin. Di dîrokê de bi hezarên salan gelên bindest li hemberî komkujî û fermanan li ber xwe dane. Gelê taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê jî bi salan li hemberî zîhniyeta desthilatdar bi ruhê şerê gelê şoreşgerî ji bo jiyaneka bi rûmet xwedî têkoşîn û berxwedaniyekî bê hempa ne. Ev sekna bihêz ne li gorî berjewendiyê hêzên hegemonîk û dagirker bû. Ji ber vê yekê bi pîlanekî mezin Di encamê peymanên qirêj de di şeşê çileyê de êrîşên hovane li ser taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê hate destpêkirin. Ev êrîş raste rast ji milê çeteyên HTŞ'ê bi bi telîmat û hevkariya dewleta Tirk pêk hatin. Li ber çavên cîhanê du dewletan êrîşî du taxan kir. Me dît çawa jin, zarok, mirovên sivîl û hêzên asayîşê bi hovane rastî êrîşan hatin. Di van êrîşan de bi sedan mirov, jin û zarok ji di nav de hatine qetilkirin, bi dehhezaran ji cih û warên xwe bi zorê koçber bûn û bi dehhezaran miletê sivîl taxan de mane, çarenûsa wan ne diyar e, tê gotin zêdetirî 500 kesî hatine revandin û tu agahî ji wan nîne. Li van her du taxan de 1200 malbatên Êzdî jiyan dikirin. Di encamê şer de bi sedan ji wan hatine koçberkirin û bi sedan yên ku li taxê mane agahî ji wan agahîn ji wan nayên girtin. Ji xwe ev çend roj in ji bo rasta rastî kiryarên wan dernekevin, rastiya kiryarên wan dernekevine holê bi ti awayî nahêlin tu kes ragihandin jî di nav de derbasî taxan bibin. Ew çeteyên DAIŞ'ê cenazeyên şervan şervana jin a leheng ku ji bo parastina ax û gelê xwe canê xwe feda kir bi rengekî wehşî cenazê wê ji bînayetê de avêtin. Ev dîmen wijdanê mirovahiyê hejand. Em jinên Êzdî jina leheng Denîs Denîz rûmeta xwe dibînin. Her wiha şewitandina cenazeyên şehîdan, cenaze bi erdê re kaşkirin, xirakirina goristanên şehîdan, zarok bi îşkence kuştin, destdirêjiya li jinan, kuştinên komî û revandin zîhniyet û kiryarên DAIŞ in û derveyî exlaqên însaniyetiyê ne. Li gorî rapora UN û rêxistinên mafên mirovan, di komkujiya taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê de nêzî nêzî 120,000 mirov bi darê zorê ji cih û warên xwe koçber bûne. Zêdetirî 500 mirov jî winda ne û aqûbeta wan nayê zanîn. Tê zanîn zêdetirî 300 mirov jî hatine kuştin. Di nav de malbatên ku bi komî jî hatine kuştin hene. 1200 malbatên Êzdî li van her du taxan jiyan dikirin, piraniya wan bi darê zorê sala 2018 ji Efrînê koçber bûbûn. Li gorî agahiyan di vê êrîşê de bi sedan malbatên Êzidî koçber bûne, bi sedan jî li her du taxan mane, çarenûsa 1200 malbatan ne diyar e û peywendî bi wan re qut bûye. Li gorî zagonên nû UN'ê kuştina bi sedan mirovan, kuştinên komî, wêrankirin û talankirina malan, êrîşên ser nexweşxaneyan, bi zorê koçberkirina bi sedhezaran mirovan ji cih û warên wan, revandina mirovan, kuştina zarokan, destavêtina li jinan û îşkence sûcên qirkirinê ne. Lewma em dibêjin kiryarên ku li taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê hatine jiyankirin ferman e. Fermana sala 2014 li Şingalê pêk hat, li Helebê hate dubarekirin û metirsî heya vê kêliyê dewam dike. Em Tevgera Azadiya Jinên Êzdî, TAJÊ, êrîş û kiryarên li ser Şêxmeqsûd û Eşrefiyê bi tundî şermezar dikin. Em em van bangan li raya giştî û hemû saziyên ku van kiryaran qebûl nakin dikin ku van komkujiyan rawestînin. Êrûş û kiryarên li ser taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê hatine jiyankirin û berdewam dikin, sûcên qirkirinê ne. Lewra em bang dikin ku ev ev yek weke ferman bê pênasekirin. Di heman demê de em dixwazin komîteyên serbixwe ên navnetewî van sûcan. Van sûcên şer lêpirsîn bikin û pêwîst û pêwîst e bê ceza nemînin. Di heman demê de pêwîst e saziyên mafên mirovan û ragihandin derbasî taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê bibin ku em bikaribin li pêşiya kiryarên ku bêdeng têne kirin bigirin. Em bangewazî li hemû civaka xwe ya Êzdî li welat û derveyî welat dikin ku hêza xwe bikine yek û li dijî van kiryanên DAIŞ'ê bêdeng nemînin. Herî dawî jî em dibêjin ku 19 Meha mehê çûndina Culanî a li Berlînê li Elmanya bi girseyî bê şermezarkirin û bertekê tund bêne raberkirin. Şanzdeh meha yek 2026 Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ. Tamam. Şehîd namirin Şehîd namirin Şehîd namirin Şehîd namirin.